Belê, xebereke baş e, nûçeyeke baş e, bêguman ji bo kesên ku dixwazin ji Rojavayê Kurdistanê derbasî Başûrê Kurdistanê bibin, Rêveberiya Deriyê Pêşabûr yê Sînorî ji bo kesên ku dixwazin werin vî alî yan ji Rojava werin Başûrê Kurdistanê formeke online ji wan re destnîşan kiriye. Dî serî li wê formê bidin, derbasî înternetê bibin, formek heye. Wê formê dadigirin, yanî kesên ku dixwazin werin vî alî malbatên xwe bibînin, kesên ku termînên wan yan jî randevûyên wan, mew'idên wan li gel konsulxaneyan hene, kesên ku dixwazin werin li vê derê ji bo karûbarên mirovî, rêxistinên mirovî bibînin, yan jî dixwazin ji bo dermankirinê werin ser tixtoran, yan jî ji bo her rewşeke din ya awarte werin vî alî dikarin werin, lê divê berî werin Formek heye, divê wê formê tijî bikin, dagirin. Rêveberiya Deriyê Pêşabûr di forma pêşkêşkirina daxwaza serdanê de hejmarek merc danîne, şertê wê hene. Divê ew hemû werin dagirtin yanî. Mesela zanyariyên kesayetî hene, wêne û datayên taybet di derbarê xwe de divê tu bidî bi riya e-mailê bişînî. Kesê ku bişîne divê temenê wî yan jî wê ne kêmî 18 salan be, divê 18 sal temam kiribin. Li gorî Rêveberiya Deriyê Pêşabûr wê di nava 48 saetan de bersiva wan kesan were dayîn, eger daxwaz hate qebûlkirin jî ew dikarin êdî derbasî Başûrê Kurdistanê bibin û li vê derê sê mehan bimînin. Ev navê wê sefha înternetê li ser serderxin pêşabûr.krd Ev lînk bimîne hinekî min hez dikir ev lînka di nava hemû nûçeyê de hebe bibînin cem xwe binivîsînin. Va lînkaye hûn ê derbasî vê sefheyê bibin. Vê sefheyê de form derdikevin, hinek cihê vala hene, hûn ê wan cihê vala dagirin û di nava 48 saetan de wê bersiva we were.